Baran ji bav û kalan cotkar e. Piştî hişkê saliya du salan, îsal bi xêra barana zêde debrên wan jî pir hatiye. Lê ji ber ku Ofîsa Mahsulên Tirkiyeyê jî embarê wan têrî genima îsal nake, genimê wan erdê maye. Em bi rahatî nikane bifroşin, tema û malê me nagire, malê me perîşan bûne, malê me vala dikin der û goşa dimîne. Li Amedê li navçeyê wê 3 milyon û nîv dekar erdê dexl û dan hatine çandin. 2 milyon û 800 hezar dekar genim tê çandin. Ji şeşê Heziranê vir de bîçer ketine nav erdan û çavereyek ku îsal ji milyon û 200 hezar tonî zêdetir genim dest bikeve. Li 700 hezar dekarî jî cê hatiye çandin. Devlet me xistiye destê elafa, elaf tenê malê me bi 5 milyonî, bi 6 milyonî ji me distînin. Ku wexta werê be em 5 milyonî, 6 milyonî bidin em nikan me mesrefa xwe qepat kirin nerê. Elaf jî zanin tema û malê me nastîne, mal destê me de maye, ew jî tenê me digerin. Dibe were pêncan bidin te jî denê xwe qepat ki em jî mecbûrî didin. Werê be salkî be em emêga xwe din vî erdê, vî kulê, vî xebatê giş boş dere. Parlamenterê CHP ya Amedê Sezgin Tanrıkulu digel serokê cotkarên navçeya Yenîşehîrê li gundekî navçeya Çınarê daxuyanî dan û armanc kirin ku balê bidin ser rewşa cotkaran. Sezgin Tanrıkulu îfade kir ji bo ku genim îsal xweş hatiye pir e û Ofîsa Dewletê jî nenhêviya bereketa îsal bû. Lewma embarê wan jî têrî genim û ceyê ku îsal hatiye nake. Toprak Mahsulleri Ofisi'yle alım yapmadı. Ji ber ku Ofîsa Mahsulên Erdê neha sendina genim û cê nake, cotkarê me hewciyê destê tacir û simsara bûne. Ji ber vê yekê, cotkarek ji tonek genim heta 10.500 lîre zirarê dike. Ji ber polîtîka hikûmetê ev pere jî dikeve berîka taciran. Süleyman İskenderoğlu jî wiha behsa bihaya genim û daxwaza cotkaran kir. Nava elaf û komisyonciya da di piyasê da serê tonê 2 milyar û nîv bigir heta 2 milyar û nîv ferqê. Qezanca cotkara zaten wiyayê ew jî dere ji komisyonciya elaf û araciya re. Em viyat xwazin em dibêjin bira Toprak Mahsulleri Ofîsî bi Kurdî em dibên lod. Lodê genim bira loda çêke û bi Tirkî jî yixin. Bira van yixina van loda çêke û malê cotkara bigire bira cotkar mecbûrî elaf û komisyoncî û araciya nebe. Baran dibêje zirara wan pir e û wiha didomîne. Ez vî saetê şûn de ku dewletê li me xwedî dernê, ku tema û malê me negire, ku me bêle destê elafa, em sala pêşîna me wek salê din em daha çîtiyê nakin, em dane malê xwe em ê danîkin, em ê erd awa bêlin û bêlin bira, em ê bêlin qedera wî de çawa bû bira awa. Li Herêmê hezaran cotkar di heman rewşê dane û dibêjin ev helwest dike ku dest ji cotkariyê berdin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.